Belê temaşevanên hêja, piştî 17 sal şûn de yanî ji 2003an û vir ve cara ewil e ku li vê herêma Silopya berf dibare. Ji ber vê yekê jî em û şêniyên gund niha ji xwe re rûniştine û li berfê li xwezaya gund dinêrin. Vêga em ê yek bi yek hevalên li cem min nas bikin û bi wan re sohbetekî pêk bînin. Apo em pêşî dikarin te nas bikin? Hecî Xelîl, Nêrwanê. Apê Hecî Xelîl, ka pêşî ji me re behsa Nêrwan bike. Nêrwan li ku ye, gundek çawa ye, kî tê de dijî? Kî tê de dijî? Ta, ta tê de dijîn. Em tayan bêjin eşîra ta. Eşîrek ya ta ne, em eşîrek mezinê tayanên Reşîd, eşîra tayanên Reşîdê. Em tê de jî. Em ev gundên hev her çend gund li vê derê ne bend me re li vê derê çivlik Bedrû yanî em ê navê wan kirmancî em dizanî Bedrû e, Taqiyan e, Hevindgan e, yanî Basûrî ne, Rihanî ye ev hemî gundên yanî ev qet ya tawan in. Li Nêrwanê çend mal hene? Em 155 mal niho resmî olarak em ên hey. Belê, belê şênî şênî hejmara şêniya çiqas e? Hejmara wa dorê sala borî 1370 bî. Niho xwedê vê ca çi lê zêde bibe. Tu kêmayê sê mirîne an kesî dî jî nemirîne. Yanî zêde bîne kêm nebîne. Yanî zêdebûn ji mirinê pêşdetir diçe. Mirin Hindik mirîne lê wela zêde bîna wo te tî bana jingên gundin hene cêwil zêne. Yani Do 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 lêne. Ev ev baş e baş e. Wela wela xalibê wa du do lênin. Kêm êkê lênin hemî du do du do lênin. Yani tu bûya wayî dibêjî wek ku ji vê rewşê neqayîlî tu. Na wela ez pê qayîlî xwedê wekî ez mirê kar çar û çar bû. Çiku Zêdebîna wa baş e ji me re. Niha Apê Xelîl, em hesabek wisa bikin, di do di do her sal ger li vî gundî zarok çêbibin 165 mal hene. Her sal di do di do 165 mal bîne, piştî çendek sal wê nifûsa vî gundî ji ya Silopya derbas bibe. Xwedê wê derbas be û mana eger em hatî vî gundê he, Xwedê em ve 51 sal em li vî gundî de hingî em 17 mal li vî gundî de bî. Nuha em 165 155 malî. Te qas din got 165 lê. 65 em yanî 165 mal in em em. Min got qey tu mala jî cêwîk cêwîk zêde dikî. No no yanî Xwedê ev e yanî eger em hatî vî gundî ji pêşiya 51 sala hingî em 17 mal li vî gundî de bî. 17 mal. Niha em 165 mal em ên vî gundî de. Yanî nifûsa me zêde çêl bi wala. Em pê qananî yanî nifûs hingî nifûs zêde bû baş e. Xwedê em pê qananî yanî xwedê gelira me ji tedî çiftçîlig e. Tu tiştî me nîne. Çiftçîlig e ser vî qapiye hene. Ev qapiye he ji carna baş e carna ne baş e. Û Xwedê gübre giran e, mazot giran e. Xwedê hikûmet tu yardimê me re nake. Gerçega wê Xwedê tu yardimê me re nake. Yanî yardima ne gübre me re dike, ne ya mazotê me re dike. Xwedê em hemî bi serê xwe ji xwe şixulî. Yanî Xwedê zor e, duruma me zor e. Ne ne welê perlaq e. Yanî ne perlaq e, mirov bêje wala zeraeta me zeraet heye lê ema giran e, tu mesrefa wê dernakeve. Yanî mazot û gübre nahêle mesref nahêle yanî em li xwe hema ser û carna ser û ser û carna nîne egî baran bê baş e baran nê jî erdê me qelaç e. Ne yanî erdê avî ye. Xwedê normal e hema holê Jîngî Xwedê baş e em bêjî Xwedê ne baş e lê baş e lê ne welê yanî perlaq e. Lê têrê nake tu dibêjî. Xwedê têra me nake. Erê li gora li gora niho û gora ji pêşiya niho 10 sala 15 sala misrefa îro ya hingî ne we ê ku diwe. Yanî misrefa îro kes misrefa hindik qenî qona nabe. Lazim e ele goştê wa hebe, lazim e ele birinca wa hebe, lazim e ele fêkiyê wa hebe. Yanî wey jîna ji pêşiya niho xelpê qana nabe. Ji wê qasî xwedî ne yêterlî ye. Yanî em ne yêterliyên vê jiyê nin. Vê jiyana niho û ya ji pêşiya 10 sala, 15, 20 sala xwedî ne weyê ku diwe. Yanî îro. Normal de hema edara edara rojê li bidin. Roj rojê re edare li bi. Ê baş e. Em vêga jî berê xwe bidine mêvanên xwe yê din. Bila ew jî çend gotina ji me re bibêje. Em pêşî we nas bikin. Kamil e. Apê Kamil, niha me xwe daye hemberî çiyayê Bêxêr. Yanî çima navê vî çiyayî Bêxêr e? Ji ber çi ye? Sedem çi ne? Xwedê zemanê ji berê de digotin çiyayê Bêxêr, digotin gemiya Nuhê hatiye lê hatiye hatiye wê derê û nifs biye û nîga qulipiye berê xwe daye çiyayê Cûdî ew bilind biye li ser sekiniye. Yanî niha temaşevan hêja li hemberî me bi qasî 4-5 kîlometre li hember çiyayê Bêxêr heye ew jî girêdayî Zaxo ye. Li pişt me jî li vê kêlekê jî çiyayê Cûdî heye. Yanî apê Kamil tu dibêjî gemiya nû hatiye ser çiyayê Bêxêr li ser nesekiniye berê xwe daye Cûdî. Belê berê xwe daye ya Cûdî ya ser ya Cûdî sekiniye yê Bêxêr ser nesekiniye. Yanî ev nav li herêma Silopiya ji bo vî çiyayî tê gotin yanî gotina bêxêr an Zaxoyî jî dibêjin bêxêr. Zaxoyî jî dibêjin ez bêjin Zaxoyî jî dibêjin gemiya Nuh û Hir de Zaxoyî jî dibêjin ev çiyayê bêxêr e vê heyê Cûdî ye. Erê baş e. Çûn û hatin çawa ye bi derî re têkiliya we çawa ye? Hatin xwedê normal e ema nîne. Êkê tişka re tişkê bîne ew ji jêst tîne tu. Û Xwedê tu feydê wê jî nînin û. Çima jê distînin ma rê û rêbazê vê yekê tun in? Xwedê ji xwe re çar pakîta bînin jê stînin, çayê birinc gê tişkê bînin ew jî jê stînin û bo şine tên tên mala xwe dibêjin hin dibêjin em naçîn ma hege holê em naçîn erebên me hemiya wê li derê malê ne. Apê Kamil tu wisa dibêjî de yanî hûn li ber derî ne we emrê xwe di va rêya de derbas kiriye yanî hûn ne ecemî ne divê hûn hinekî profesyonel bin. Erê Xwedê em em li ber derî ne em pê aciz jê dibî em dibêjî çira em li ber derî ne û karê wê jî nînin. Na na te ez fehm nekirim. Min got divê bi we nehesin. Ê ma em çi bikî ma ne hikme nahêlin. Ez bawer im apê Kamil vî sirê ku heyî bi me re parve nake, em jî zêde bi ser ve naçin, bila di navbera min û wî de bimîne. Belê niha niha ez vî alî ve jî werim. Ka em we jî nas bikin serî de. Bedrî. Kekê Bedrî, ka ji me re sirê vî agirî bibêje. Ev qasî nîv saet e em li ber vî agirî ne, dar ter in, şil in, ne dar dişewitin ne jî agir ditefe. Mesela viya çi ye? Mesela wê av kişandiye, a vî darî av kişandiye nagiritî. Ê çima natefe? Ha? Çima natefe? Yax li ber di ser ber yaxê an ho tefayê bî. Ê we got yaxê de jî av heye. Heye lê hema yetersiz e. Yanî ji bo vî agirî ger ev qas rê û rêbaz hebin, divê ji bo derî jî gelek rê û rêbaz hebin. Derî rê û rêbaz hene lê ma tu karê wê nîne. Erê yan li gor berê ne ew qas baş e. Erê. Karê wê nîne. Hûn çi dikin li gund jiyan çawa derbas dibe? Gund jî em ziraetê venî, em heywan venî û em vê îşê helkî başqa tu îş dî em nakî. Erê. Niha piştî ew qas sal berf hat. Yani hêstek çawa ye? Hûn çi hîs dikin? Çawa yanî? Yanî hûn kêfxweş in, hûn şaşwaz in? Baş e îdare em kêfxweş im em ê çi Hatina hatina berfê baş e. Hatina berfê ya li gund di alî çandiniyê de karek wê li we heye? Karê wê heye. Wekî çi? Wekî ji bona ziraetê karê wê zehf heye. Yanî we zêdetir genim çandiye, ce çandiye? Genim e. Bes êş û ya insana jî gelê xestelix jê li tê kuştin. Belê. Ya erdê jî û ya insana jî. Belê. Erê. Baş e. Wekî din zivistana hûn çi karî dikin? Bi çandiniyê ve mijûl in, zivistana kar tune. Hûn di wî dema vala de çi karî dikin? Çandiniyê venî û heymeyên venî. Heywan ji bo firotinê yan ji bo debara malbatê ye? Debara malbatê ye. Erê. Belê. Erdên ku heywan biçin lê biçînin hene? Nîne. Çawa dikin? Em li mal de ye. Tenê yêm didine wê demê. Em yem li dînê, başka erd û xwe nîne. Wê demê em Heta avînê. Goştê wan heywana xweş tameyî xweş tamek xweş dikeve de. Tama wî xweş e. E. Niha em ji gund hinekî dûr bikevin em berê xwe bidin tizbiyê te. Niha yanî tizbî ciyekî çawa yê tizbî heye di jiyana te de? Çawa yanî? Ya te tizbî daye destê xwe dehejînî wisa. Li ser wê min got. Hema sabra, sabra min wê pêl têtin. Destê min wê nevala. Ji ber berfê germ li bitin. Hegê destê mo tilê mo beqeliqitin germtir hilbitin. Yanî di berfê de dest germ dike. Destê germ hilkitin. Awilê mo hêjî. Lê li Silopiya berf nayê wê demê tu çi dikî? Silopiya ji berfa ma nehatiye. Va 17 sal şûnde do hatiye yanî 17 sala carekî tu tizbî derdixî. No, dawamlî wela dest me da. Te got zivistana germ dike lê havîna. Gavê ji havîna ji hema walê borandina mo pê mijûliyên xwe bikit. Erê baş e em spas dikin ji we re. Merheba ji we re. Hûn bi ku ve diçin? Em çî gula biçînîn. Gula biçînin? Evet. We ji ku anîne? Me ji mala mamê xwe aniye. Ji mala mamê xwe. Niha dema çandina gula ye? Evet. Erê. Biharê biçînin çawa dibe? Biharê biçînin hişk dibe. Hişk dibe. Ê baş e baş e. Ka hey me we girtiye em ji xwe re hinek biaxivin. Komeka te ya baş e. Ez werim wiha nîvê we? Werim nîvê we. Pêşî ez we nas bikim. Ka navê xwe di serî de ji min re bibêje. Navê te? Rustem Cûdî. Rustem Cûdî herê bijî. Navê te? Serbest. Serbest. Yê te? Mêvan. Mêvan. Yê te? Sînan. Sînan. Yê te? Arger. Argeş her bijî. Ê kî navê min bipirse? Kes nabêje navê te jî çi ye? Navê te çi ye xalo? Navê te çi ye? Navê min jî Azad e. Me hevdu nas kirine wisa. De ka ê kî ji me re biaxife vêga? Ka Argêş wer tu biaxife. Were vira, wer cem min, wer. Wer. Tu çi dikî li gund? Serê sibê îro dema te şiyar bû te çi kir? Ez xwarinê xwar. Te xwarin xwar. Wekî din? Ez çû henekê. Tu çûyî ku? Henek. Te tu çûyî heneka? Yanî li gund ciyek heye meriv diçe wê derê heneka dike. Weleh baş e ka min jî bibin. Tamam. Ka mêvan tu biaxife. Tu gula dibî ku dê? Ez gula dibim mala xwe. Mala xwe. Ê baş e. Yanî te ji xwe re bi xwe malek vekiriye. Ê baş e tu jêhatî ha? Ne jêhatî? Belê jêhatî. Jêhatî me her bijî. Ê baş e tê gula çawa biçînî? Ez ê gula pêşî ez ê pê marê kungî vekim. Ez ê vagina li kê zik de ez ê ez ê hinî zibil diber ez ê qûmê di ser. Wellahî her bijî ji te re. Van tişta teva tê bi xwe bikî ne wisa? A. Her bijî ji te re. Ê baş e. Ka ka tu ji me re bibêje. Do êvarê te çi xwar? Me miqerme. Meqerne. Çawa bû? Temayê xweş bû? A. Ew benîştê di devê te de bi şekir e? Kazik. Çi ye? Kazik. Ka, kajik, hûn dibêjin kajik. Baş e, bi şekir e? Ha? Bi şekir e? A. Ê te diran bi xwe ve nehiştin hingî te şekir xwarine? Tiştek nabe tu dibêjî. No. Ne, no, ê baş e. A, başqe, başqe ka were, were, were. Wer. Ev, ev, ev qas gul te tov kirine, tê çi bikî ji teva? Ez ê çînim xalo. Tê çi bikî? Ê çînim. Tê çînî. Ê ew qas bexçê we mezin e tê teva biçînî. A. Li ku ye? Li dûre here. Li gund e ne wisa? A. Ê baş e ku pir mezin be hinekî bide me jî ji xwe re biçînim. Bila. Lê tema em bi hev re biçin. Em biçin. Dûre dê û bavê te nebêje em qebûl nakin. No. Ê baş e. Temaşewan nêje hûn dibînin bê ka zarokên gundê nêr Wanê dilê wan çiqa fire û geş e. Navê we bi xêr? Navê me Kûvî ye. Apê Kûvî. Belê. Niha ev bexçê li pişt me yê te ye. Belê yê min. Ne wisa? Belê yê min. Erê. Hinek behsa vî bexçî bike. Bi rastî jî li gund te peyzajek pir delal pêk aniye û bexçeyek pir xweş derxistiye holê. Ev çawa çêbû? Belê. Xwedî me jî mane em gundî ne. Ev çandê heme li xwe re çandî ne. Ji ber siha havînê. Havînê em li ber siha we dirûynin. Xweş e. Me ewa wî spehî ye. Wey dî. Niha darek tu wê jî li vira ber çavê min ket û ew jî li jor pêlê wê tev li hev gihandine. Ew jî me kiriye me kiriye wey kola havîna demê heşîn bibit. Em kursiyê xwe li danin binî li binî ça xwe li vexwin bi wey kola lê têt manzara wê heşîn e spehî ye. Yanî ez bawer im havînê em bihata me yê gelek dîmenên hîn xweştir bi dest bixista. Welleh havînê bihata pir xweş tê bî niha berf e sar e çiyayê bêxêr berfê girtiye çiyayê cûdî berfê girtiye tepê me biya wey sarî qamîşê tu li bînî wey serhedê ye mane bin berfê de. E wele yan dema meriv li derdorê dinêre dibêje qey em li gundekî Serhedê ne. E rast e rast e eyn wele wele îro wey mîna Serhedê ye. Piştî ewqas sal cara ewil berf hat li Silopiya. Ji bo vê hûn çi dikarin bibêjin ji me re? Xwedê berf bereket e berf bila bêt. Berê te re berf bêt êş û ewê li erdê xilas li bin. Bere û hec ku tu erdê zibil bikî erdê me ziraetê re jî em pir baş li bînin. Em hinekî bi paş de herin. Em werin zaroktiya we. Li zaroktî gund çawa bû? Xwedî zaroktî gund em hemî xwe heywan bîn. Ev baxçeyê te nebîn. Tu nebîn, me pas hebî, me dewar hebî, ez û xwe jî şivan bîm. Em em nêv heywan de mezin bîne heta ve pêşe 20 sala me heywan xilas kiriye. Gelera me niho ser vî qapiye ser zeraetê ye. Zeraeta me jî quru ne sûlî ye, quru zeraet e, arpe ye. Genim e, ce ye, tiştên wiha ne. Ce ye, belê ew e. Debara me jî bîl bit. Xwedê Teala debarê li ket. Rast e. Niha em pir nêzî Zaxo ne. Yani navbera me de tenê çend kîlometreyek heye. Sê kîlometre nêvber me û Zaxo de qey sê kîlometre heye. Têkiliyên her wiha vê herêmê û herêma Zaxo jî pir zêde ne. Rast e. Erê. Nasên we li aliyê din hene? Ez benî wî alî jî niyasên me pir hene, li milê Sûrê jî pir hene. Em di Üçgenê de ne. Vî alî Sûriye, vî alî Iraq e. Ez dixwazim bi vî awayî bipirsim, ew nasitî çawa çêbû? Berê jî hebû, sînor ketin nav berê an? Berê jî hebî, pêşiya ka çend sala dewleta sînor danîne, destê me ji hev qut bî. Me hevdu nas nedikir. Erê. Lê lê we ew sînor nas nekirin yanî ew têkilî her û her berdewam kir ne wisa ye? Belê her berdewam bî bes pêşiya niho sih sala û her ve 40 sala û her ve Em hemî kes em êk do nas dikin, em diçin taziyê do ew tên taziyên me, me jin dayîne hevdu, me û Îraqê mesele. Ew jî Kurd in, em jî Kurd in, em hemî erqabayên hevdu ne. Rast e. Yanî em dikarin bibêjin hem di alî aborî de hem jî di alî manewî de girêdaneka pir xurt bi aliyê Başûr re heye. Belê. Girêdan heye mane em cîranê hev in. Girêdan pev re heye. Baxlemîştin heye. Baş e. Gotinek dawî ku hûn ji temaşevanê me re bibêjin heye? Ma min çi bîn ser çava hatin, ola hûn ser çava hatin, hûn xêr û selamet hatin kerem kin, firavîn bixwin paşê herin. Sax bin spas. Sax bin em jî spas dikin bi xatirî we. Li ser çava. Dayê qewet be. Rehmel dê bavê te ser çava xêr silamet. Sax bî wiha carekî de zatim li kêleka te rûniştim. Pir xweş xuya dikir ji derve ve. Hûn çi dikin ka ji me re pêşî bibêje. Em çi dikin em ê nênin pêşî û hev halê me û berf e û boran e. Navê vî nanî çi ye? Nan e, nanê sêlê ye. Nanê sêlê. Li herêma me jî çêdikin ji yê we hinekî stûrtir e. Ferqa vî nanî çi ye ji li gor alî me? Nanê me hevîrê me xweş in, nanê xwe em tane dikî û Em elî stûr napêjî naxwî. Erê, çima hûn stûr naxwin? Dilê me naçitî. Yanî hûn nan ji me teniktir dixwin, em ji we zîftir in lê. Em nanê me yê tenik e jî lê em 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 holê li nanê me ne tenik be em nika bixwî, em nika wayî stûr bixwî. Erê, ka ji me re hinekî behsa pêvajoya çêkirina nan bike. Hevîr pêşî bawer ke ew çêdikin ne wisa? Em hevî hevîrê xwe ewilê dikin, em girgê xwe li danî û em hînî li ber sêlê em li pêjîn û Em nanê xwe li pêçî bî mal de. Yanî çawa hevîr distirin pêre pêre tînin an hinekî wext disekine? Na wala em li stirê û qeder gil mîne sêniyê de em nî gol înî li pêşî. Erê. Dûre li vira vedikin û davêjin ser sêlê. Em ha pehnit kî lavê ser sêlê û em radikîn û em pêçîn û. Dûre? Na wala nêzîk e. Piştre ew çi dikin? Piştre em radikim bî dixwîn wan çi. Em dixwin yanî. Ez te bi hev re em ê kengê bixwin. Wavê kenge ma ve mê dixwîn. Kêliyê kêliyê te bixwe. Kêliyekî min got qey tê qet nebêjî em dixwin. Na na la la min dixwî çalê ma em çiret pêşî. La min ji ber xwarinê em li pêşî. Ê baş e ez li temayî binêrin ama ka çawa çêbûye. Em lê nerênin. Berê la lê birinê re have ser re bixwe Ê bila em bi hev re bixwin. Divê tu jî bixwî. Ma em ê çi xwî? Ka nanê tewsiye. Ka bin em ê xwî ma. Ê bidin me. Em ê dîte kaya ay tenêkî bidî. Ha. Ha şeve re bixwe. Ê tu jî jêke, tu jî jêke em bi hev re. Ha tu jî bixwe hacî tu jî bixwe. Tu jî bixwe. Li der Civat tev were rajenan ji min re namîne vê carê. Tu jî bixwe tu jî. Wey bi rastî jî pir xweş e. Bi te çawa ye? Gel xweş e. Dest te sax bû gel xweş. Niha niha apo ji kêlekê ve ji kêlekê ve qeta jê dikişîne lê nirim nîvê nan çûye. Ê baş e dayê em spas dikin ji te re bi xatirî te. Xêr û silome ser çobo. Dadê qewet be ji we re jî. Merheba ji we re kam we nas bikin. Ser çava xêr û selamet. Navê we bi xêr? Kayê xêr hatî navê min Ramazan. Apo em dikarin te jî nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed. Apê Mihemed. Ka ji me re behs bike gundê gundê Nêrwan çiqas kevn e? Kevn? Ma ez yê gundê Nêrwanê ma niho ve gund e. Ma ji niho ve gund e. Ma ez çi zane? Çiqas sal heye li gor te çiqas kevn? Nizanim çiqas sal be ez nizanim. Ma hema miltê bîrê heta no wê heye. Tu li vî gundî. Ma ewla em ne li hêr bî. Tu ji jiyankirina vî gundî qayîl î? Ne xwe dest gelê ne qayîl. Çi çi ne qayîliyên te hene? Ma gelê vîçûvatin û têkdayînê ha ji vî qasî. Ha tu vîçûvatin zanî? Erê dizanim. Te texmîn nedikir ku ez ê bizanibim. La bi ku belkî te ne elim. Yanî li gor te jiyankirina li Silopya xweş e an li gundê Nêrwan xweş e? Nehatîme Silopya birada ma ez bêj te çûyme Silopya cil ge ca gel zilamî çû bizivirim. Ma ez çi ewa Silopya? Herî dawî tu kengê çûyî Silopya? Çawa? Herî dawî. Herî dawî çawa? Yanî herî dawî çawa tê gotin? Ji qemera bipirsim herî dawî çawa tê gotin? Kengî tu çûyî Silopya? Ez no çi xwedê şekira min ez hevgên min ji kurê zarû ji min re lênî xwedê ez ez xîre no kes xwe re nabînim. Ha za ev. Yanî wek ku wek ku tu ji vê jiyanê neqayîlî xuya dikî. Ê xwedê jê neqayîne ma şekira min heye ma çawa qana ez çi qana bin. Wa şekirê te jî heye yan tiştek baş e. A baş e. Tu bela dikî şekirê xwe. A Te çêkir ji min re. Gund çawa ye? Deka tu. Wele gund tu ji min dipirsî gund çawa ye ez bibêjim gund xweş e yanî gundê. Ê baş e kam berê xwe li viyalî jî bizivirînin. Erê erê qasa dîmgoya dizanim. Ka bêje çawa ye? Ka min ji viyalî bipirsin dûr ez ê bibêjim. Ka tu ji me re bibêje ji bo gundê Nêrwan çi dikarî bibêjî? Gund baş e hekî baş be însanî hebit ev tu dudu xwedîtiye neke. Wey apê Mihemed gotî ne vî tu baş bi hişêk dû bikî baş e. Gurî tiye û ew ê nekin baş e. Li ser gotina we ez bipirsim, li gund ji hevdu hez dikin, li hevdu xwedî derdikevin? Xwedê heke hişêk dû bikî baş e, vêca heke hişêk dû neke fîhla we pîs bin ew bin ew baş ew ayrî mesele ye vêca. Hûn ji jiyankirina gund qayîl in? Xwedê me em çi em çi bêjî ema însanî hebit camêrî hebit hiş yek dû bikin miletî ew Dawistandin hebit, qencî hebit baş em hiç vê qasê dikin. Rast e, wisa ye. Niha hûn debara xwe li gund çawa dikin? Xwedê em zeraet ke tişkê biçînî ha ev e. Ew me em xwe hene nikarê tu îşî bikî û wek gotî tansiyonên me ji hene û em holê betalî û erê Xwedê. Dibêjî emir derbas bûye nexweşiya jî rû daye. Me hinekî teqawît bûne em tu wisa dibêjî. Xwedê em nikarê îş bikî û tansiyonên me hene û apê Mihemed ji şekera wî heye em çi bêjî. Erê min got şekirê te heye ev tiştek baş e zarok tev li dor te kom bibin got na. Xwedê tu ma ez dî nikare zaroka ji xwe vê zaro min xweyî bikin ez nikare dê îş bikim. Xwestekî îş zêde ne. Tansiyonê min hene ew em. Zarokê tariyê re ev emên tu îş ji me nayê me derê xwe wê bêje em nikare we xweyî kî wê we bêje. Çima ma serdestiya te li ser zaroka nemaye? Walla Walla elhamdülillah ez hene gel ke walla yên min gelek qedirê min gir. Ma ez virra bike bêbextiya bike. Baş e. Dîsa bêje apê Mihemed gund çawa ye? Em dîsa pirs dikin jê. Apê Mihemed. Ahnê gund e te exbara te kir. Temaşevan nêje em navbera Xelîl û Celîl de mane vê keliyê. Gund çawa ye ez bêjim çi. Ne ya te xweş e te got vîçûvan çe. Te ya te xweş e tu li vê vîçûvan. Tu zanî xalo. Êk du re ne rast in, ne we xayînan in, hijê êk du nakin, ne bi xwedayî ne, alê şeytaniyê ne, yên têkdanê ne, yên fesadiyê ne, ne alê Xwedê ne. Oh. Rast e, rast e. Lê divê meriv ji hevdû re rast be. Divê meriv ji hev re rêya rast bibêje. Xweda ji wan re nîne, ew nîne. Ah. Lê divê meriv hewl bide ku hinekî bikişîne xeta rast, ne wisa ye? Ne nakişînin ma rast nabin. Wela wisa wê demê zehmet e. Wê demê zehmet e. Tişteka dawî hûn ji me re bibêjin heye? Êkî tişta qencî ji yek dû re nebêje ille tişta têkdan û fesadiyê bêje ma wê çawa rast bi xalo? Rast e. Divê wisa nebe. Divê wisa nebe. Ma wê çawa rast be? Ha holiye. Tişteka hûn bibêjin? Na Xwedê hema tu sax bî ev qasem em çi bêjî? Ê baş e ez ji we re spas dikim bi xatirî we destûra we ev e. Xatirî we. Ser çava.